Mam Dervêş û Qopik û Rovî. Etarek ji gundekî mirîşkekê dikire. Lingê wê girê dide û dide ser barê xwe. Ber êvarê ve ji gundî derdikeve. Lingê mirîşkê vedibin. Mirîşk xwe ji ser barî davêje. Bihar e, zad bilind bûne, dikeve nav genimî. Etar dev jê berdide û bi rêya xwe ve diçe. Mirîşk nav zeviyan digere, genimî dixwe, xurt dibe, hêkan dike, qup dikeve, çîçikan derdixe. Kêf kêfa mirîşkê ye. Rojekê rovî wê dibîne û dibêje. Qupê! Tu sibê çîçikan bîne mêrga fenokan. Dawet û dîlana me heye. Mirîşk bala xwe dide ku çavê rovî li wê û çîçikan e. Ji tirsan ji rovî re dibêje. Mamê rovî, tu here. Sibê ez û çîçik em ê bên mêrga fenokan. Rovî bi çindik û lotikan berê xwe dide warê xwe. Qup jî wê şevê diçe gundî, mala mamê Dewrêş. Jê re dibêje, Mamê Dewrêş, çavê xayinê rovî lêye min û çîçikê min bixwe. Ji min re got sibehê were mêrga fenokan. Ez herim wê min û çîçikên min bixwe. Hêviya min alîkariya te ye. Mamê Derwêş dibêje, Qopê, tu here nav çîçikên xwe. Ez ê îşev herim mêrga fenokan ji xwe re kozikekê vedim û bikevim kozikê. Dema we sibehê govend gerand gazî min bike. Ez ê derkevim û rovî bigirim. Qupê diçe nav çîçikên xwe. Sibehê zû diçin mêrga fenokan. Bala xwe didê ku rovî dest bi govendê kiriye. Mirik jî dikeve milê rovî. Rovî dest bi stranekê dike. Mam rovî, mam rovî yê mendikan, çerez dike dendikan, çav li dîk û warikan. Hey hey! Qupê jî ji rovî re dibêje, Mamê rovî îcar dora min e. Mam derwêş ha mam derwêş, mam derwêşê qelûnkêş, tacî yan bigre were pêş, mêze mam rovî çi dibêj. Rovî dixeyde û dibêje, Qupa gêj, wisa nebêje, ma tu nizanû ez û mam derwêş neyarê hev in. Mêze bike, ez ê te bixwim ha! Hê wisa gotin di dêv de ye, mamê derwêş tajiyan berdide. Tajî rovî digirin. Qupê jî tevî çîçikên xwe ji rovî xelas dibe. Çîroka Mam Derwêş û Qupik û Rovî. Ji pirtûka Selîm Temo ya bi navê Serê Şevê çîrokek. Berhevkar Hîlmî Akyol. Ji Weşanxaneya Darayê. Ji bo Keskesor TV'yê.